Silav roj baş, evar baş, hevanno, çenûçê ku me amade kirine dixwazim ji we re pêşkêş bikim, lê pêşî dixwazim agahiyekê bidim we di derbarê bültena me ya vê êvarê de wê çê bibe. Saet 19 de li gorî saeta Ewropayê, saet 21 de li gorî saeta Kurdistanê mîvanekê me taybet heye. Mizgîn ronak wê mîvana me be. Ka ez binêrim pêşî dîmen wekê do, tamam ez xuya dikim. Êdî min kamerayekî tîncdaniyê vê derê xuya dikim. Mala we ava gelek spas dikim ji ber eleqeya we ya ji bo vê kanalê. Mizgîn ronak nivîskarekê me ye li Besvan e, şîîran dinivîsîne. İnsanekê pir taybet e. 30 sal zêdetir di zîndanê dewleta Tirkiyê de maye, niha li derve ye, gihîştiye azadiya xwe. Vê êvarê em ê pêra sohbetekî pir cuda bi pêş bixin bi tevî hevala me Behîce Ferîde Demîr. Ew ê bername birêve bibe. Ez ê bibim alîkar, ez ê bikevim nav berê pirsan bipirsim. Pir pirs hene em dikarin ji rêzdar Mizgîn Aydîn bipirsin, Mizgîn ronak wisa ka em binêrin wê çawa be. Ez jî pir merak dikim. Ez zanim kesayetiyekî pir taybet e, pir cuda ye. İnsanek jinek 30 salê xwe di hepsê de derbas kiribe, niha derketibe derva bi kîjan çavê li jiyanê dinêre. Beriya 30 salan çawa bû, bi kîjan armancî ket zîndanê, çawa hat girtin û niha li pê çi ye? Xewn xeyalê wê çi ne? Ber vê ku derê ve diçe. Mihîm e. Ez dibêjim hûn jî ji kerema xwe re me û nivîskara me Mizgîn ronak bi tenê neyêlim. Bi me re bin ku em bikaribin weşanek pir dewlemend birêve bibin. Ev yek ya din jî çendûçê me amade kirin ez hema ji we re pêşkêş bikim pêşî van dîmena binêrin hevalno. Îro ecayîb dîmen derketin, dîmenên yekbûna Kurdistanê, yeketiya Kurdistanê. Piştî 15 salan ji şer piştî 15 salan ji şer Sûriyede divê Sûriyekî ne merkezî hebe. Ez müzik naxwazim li serê. Medya sosyal ji nûçên Ji mezin. bona vê mijarê divê formê de duhokê ez amade me ku ji bona nêrînê xwe bînim ziman. Ez bawerim wezîvî dikim ku encamên vê formê ku divê mijarê derxistê ortê wê alîkar bê ji bona aşîtî ji bo tebayî herêmê. Beşdarên hêja. Me gelek demekî gelek dirêj em nav şer dane. Wan baş dizanim ku me baş dît dawî her şerekî diyalog e. Piskirêk bi diyalogê têne çareserkirin. Di şer de tu bi serkevî jî dîsa diyalog pêşê me ye. Ev rastiya me bi şêwazekî xort li Sûriyê dît. Sedema sereke ku rejîma Bişar Esed ket ew bû ku diyalog red dikir. û yek jî di sîstema navbendî de îsrar dikir. Ji ber vê gelê Sûriyê li hember wê serî hilda şoreş kir ew têk bir. Ême di serî destpêkê de destpêka bûyerên ku Sûriyê hatî kirin, destpêka şoreşê de em her li dijî şer bûn. Heta ku ser me nehate ferdkirin me ticaran şer nepijirand û hîro ji ber ku êdî em ne mihtacî şerin ji bo ku piskirêkê çareser bikin helbeten em riya diyalogê me hilbijartê eva him nêrîna me ye jî û nêrîna tebayî gelê Sûriye. General Mazlum Abdî Axfî di foruma li Duhokê de ji alî Mesrûr Barzanî ve hatibû organîze kirin. Gelek serkîftê derbas bû, ji gelek deveran însan mîvan hatibûn. Davutoglu jî li wê derê bû, Serokwezîrê Berê Tirkiye. Di dema axaftina Mazlum Abdî de li wê derê amade bû, ne amade bû ez wî nizanim. Lê dîmenek heye nîşan dide ku dema mûzîka Eyreqî plê dixe, Davutoglu jî mecbûr dimîne rabe ser xwe û li marşa netewî Eyreqî bi godar bike. Eyreqî bi her
Maya qewmê Kurd zeman. Davutoğlu mecbur ma godar bike çi emrê me derbasbiye di godarîkirina marşa netîviya Tirkiyeyê İstiklal Marşı. Hevano em hema dest pê bikin di dorê de nûçeyên me îşev ji bîr nekin ha ji kerema xwe re hevanno. Vaya pir mîhîm e tiştek ji we re dibêjim. Ez naxwazim hûn mîvanê min tenê bihêlin. Heqeten mizgîn ronak nivîskareke pir cuda ye. Ez ji we re vêya bêjim yek ji jinên herî zana ê Kurda ye. 30 salê xwe di zîndanê de derbas kiriye. Ev 2 salê filan derketiye. Ka em binêrin ew ê êvarê ji me re çi bibêje. Hûn jî werin pirsê xwe bipirsin. Soz didim we hûn çi bipirsin ez ê bibim tercüman ji we re. We goterê. Hevala me nivîskar rojnameger Behîce Ferîdê Demîr jî wê bi me re be. Ew ê bername birêve bibe. Piranî ew ê pirsan bipirse. Ez ê carna bikevim nav birê. û ez ê bibim alîkar. Yani bername ez dibêjim piranî wê ji aliyê hevala me Behîce ve were birêve bibirin. AKP ji bo çûna İmraliyê li hev dicive. Ev nûçeyek gava din ket ajansan. AKP çawa li hev dicive? Ew ê çi bike hevanna? Ka mesele çi ye? Endamên Komîsyona Parlamentoya Tirkiyeyê yên AK Partiyê wê li navenda giştî partiya xwe li hev bicivin biryara çûna İmraliyê bidin. Tabii em nizanin ew ê biryar bidin nedin. Yani ew ê biryar bidin ya diçin ya naçin. Eger neçin Dewlet Bahçeli wê biçe. Endamê Komîsyonê yê AKP wê sibê saet di 15 de li gorî saeta Tirkiyê saet di 1 de li gorî saeta Ewropayê li hev bicivin mijara çûna İmraliyê guftûgo bikin di nava xwe de. Nîqaşên li ser çûna Komîsyonê ya li İmraliyê berdewam dike. Serokê Giştî MHP Dewlet Bahçeli doh di civîna Koma Partiya xwe de gotibû astenkirina çûna İmraliyê bêmane ye. Eger tu kes newêre biçe ez ê sê hevalê xwe bigirim keleka xwe ez ê biçim li nav çavê raqîbê xwe binêrim yan jî muxatab ew dibêje Öcalan muxatab e. Ez ê li nav çavê muxatabê xwe binêrim jê pirsan bikim û nêrîna wê bigirim bînim ji komîsyonê re. Di wê çarçivê de jî em ê qanûnan derbixin. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan îro di civîna Koma Partiya xwe de pesnê Dewlet Bahçelî da ez dibêjim qey formalîte ye. Tayyip Erdogan însanekî dirû ye. Pesinde de lê gotina wî tu car nayîne cî. Dibêje Birêz Bahçelî ji roja yekşemê ve bi daxuyaniyên xwe yên wêrek rêlber pêvajoyê vekiriye. Ji roja yekem ve ji roja yekem ve bi daxuyaniyên xwe yên wêrek rêlber pêvajoyê vekiriye. Lê Tayyip Erdogan tu jî bi daxuyaniyê xwe her timî rêlber pêvajoyê digirî. Erdogan her wiha li ser daxuyaniya Bahçelî ya di derbarê çûna İmraliyê de jî got biryara herî rast wê sibê komîsyon bide. Ev gotina Tayyip Erdogan e. Em dizanin qet nebe hin şîroveger di wê qenaetê de ne ku di navbera Dewlet Bahçeli û Tayyip Erdogan de di derbarê pêvajoyê de hin nakokî hene. Yan jî mîna ku nakokî hebe nîşan didin. Di rastiyê de hevalbendê hevin, ji hev hez dikin û bi hev re dimeşin. Mesela Kurd û Kurdistanê de jî ez dibêjim di navbera dijminên Kurdan de firqî tune ye. Ha Erdogan, ha Tayyip Erdogan, ha Dewlet Bahçeli. Firq nake. Yani hemfikirin. Eger îro ew ketine nava vê pêvajoyê li pê hin bendewariyan e. Li bendê ne ku Rojavayê Kurdistanê hilweşe, li bendê ne ku keçû xortên Kurdan çek û sîlehê xwe dayînin, dev ji şoreşê berdin. Li bendê ne ku milletê Kurd dev ji dawa xwe ya netewî berde. Lê tu xeyalên Dewleta Tirkiye pêk nayê. Milletê Kurd şiyar biye. Vaya divê mirov ji Dewleta Tirkiye re bibêje. Doh hêviya min gelek bilind bû. 705 sazî rêxistinên Kurdistanî li Bakurê Kurdistanê hatin cem hev. Heval Dilbihar pêşengiya wan dike. Mala tê ava Heval Dilbihar li Amedê. Daxwazê wan net zelal bû. Ji baxçê zarokan bigire baş e. Yani ji zarokên 3-4 salê bigire heta dawiya zanîngehê divê zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeyiyê. Bibe zimanê fermî. Ew qas. Daxwazekî ew qas zelal heta niha nehatiye bilêvkirin. Ev yek. Doh mejwara ragihandibû hevalê mereq bikin dikarin biçin temaşe bikin. Dîmenek pir ecayîb mezin heye. Baş li wisa bandor li mirovan dike. Ew yek.
İja çuyna İmralı'yı mesela evci mijvara got. Yeketi Niştimani Kurdistan yeneke lehevleri şandiya Dem Parti peşvazi kiriye. Denabera Aliyen Kurdan de çuynu hatın hene. Ev yeketiye netivi heye. Hen insanê xêrnefaz nebin, hin insanên fesad nebin, yeketiya netewî ji berê ve heye. Her du aliyan teqezî li ser piştevaniya ji bo pêvajoya aştî û civaka demokratîk kirin. Endamê Mektebê Siyasî yenekê Saîd Ehmed Pîr li gel endamê Rêveberiya yenekê li Hewlêrê doh pêşwazî li şandeya nûnerên Dem Partî kirin. Di şandeya Dem Partiyê de gelek kes hebûn. Tamam, nav hene. Ka em binêrin ji hevdîtinê wan çi derdikeve. Hevan ez dixwazim werim ser meseleya me. Ez dixwazim îro di vê bültenê de bê ku dirêj bikim cih bidim axaftinên Mazlûm Ebdî, Osman Baydemîr, İlham Ehmed, Mesrûr Barzanî di vê civînê de çi gotine? Süper dîmen. Kî bûye sebebê vê dîmenê mala wî ava? Kî dîmen kişandibe heqeten bila bextewar be heta dawiya emrê xwe. Hûn çiqa ji destê wetê hûn mesajê xwe bişînin hevanno, ji bîr nekin, abonetiyê bi pêş bixin ji bo ev kanala me bigê ji ber destê zêdetir însanan çi ji destê wetê ji kerema xwe re bikin. Fermandara giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê General Mazlûm Ebdî ragihand ku êdî ne mimkün e Sûriye wekî dewleteke merkezî, wekî dewletek navendî bimîne. Divê Sûriyeyeke ne navendî were ava kirin. Mazlûm Ebdî li Duhokê li Başûrê Kurdistanê li Foruma Aştî û Ewlehiyê ya Rojhilata Navî naxifê. Mazlûm Ebdî diyar kir ku êdî ne mimkün e Sûriye dewleteke merkezî be. Divê êdî Sûriye ne merkezî be, la merkezî yani. Sûriyeke nû divê were ava kirin li gorî daxwazên milletan. Ebdî li ser pêwendiyên bi Şamê re got, di navbera me û Şamê de lehevhatinekî heye, lê belge lazim in. Da zanîn ku pirsgirêka herî mezin a di navbera wan de, yani Rojavayê Kurdistanê û Şamê de pirsgirêka baweriyê ye. Dawiya her şerî diyalogê dibêje Mazlûm Ebdî. Fermandar Mazlûm Ebdî li ser girîngiya diyalogê axivî got, dawiya her şerrî, her cengî diyalog e. Me îro rêya diyalogê hilbijartiye. Pirsgirêk bi şer nayêne çareserkirin. Peymana de hêyadarê rêlber şerê li Sûriyê girt. General Mazlûm da zanîn ku her çi qasî giran bibeşe jî li Sûriyê pêvajoyekî hevdîtinan heye. Heta niha tiştekî niha dibe îmzêkirin jî berbiçav tune be jî. Heta niha pêvajo pir giranî bimeşe jî lê dîsa jî ji tunebûnê baştir pêvajoyekî heye. Başûrê Kurdistanê piştgiriyê de Rojavayê Kurdistanê dibêje General Mazlûm. Mazlûm Ebdî li ser pêvajoya aştiyê ya li Bakurê Kurdistanê jî got, em piştgiriyê didin vê pêvajoyê weke Rojavayê Kurdistanê, weke Qesedê em amade ne bi cîranên xwe re, wekî Tirkiye, di nava tekîliyên baş de bin. Me tu carî êrişî kesekî nekiriye. Tevlîbûna me wekî Qesedê wekî Rêveberiya Xweser ya navasaziyên dewleta Sûriyê ji bo Tirkiye nexeterî ye, dibêje General Mazlûm. Ebdî destnîşan kir ku Başûrê Kurdistanê piştgiriyê dide Rojavayê Kurdistanê û anî ziman ku hemû Kurd dikarin di avakirina Sûriye ya nû de roleke xurt bilîzin. Ev axaftina Mazlûm Ebdî bû, niha İlham Ehmed derketiye ser sahnê. Ecayîb sahneyek bi bandor bû hevan we bidîta dema ku Mazlûm derdikeve ser sahnê, İlham Ehmed derdikeve daxife. İnsanên wê derê çawa bi heyranî li wan temaşe dikin. Ew siyasetmedarên me ê Başûrê ê ji çar perçên Kurdistanê hatine, Osman Baydemîr li wê derê ye, rêveberên Başûr li wê derê ne. Çawa bi heyranî li wan temaşe dikin. Ne tenê ew jî, me jî bi heyranî temaşe kir. Yani hûn zanin ji bo me çi qas wathedar e wextê ku em dibînin General Mazlûm bi qirawat derketiye pêşberî însanên me, ez hema mezin kim a wisa. Her du fotoğraf jî dîrokî ne. Diçe di forum, di sempozyumên navnetîvî de cih digire behsa dawa Kurd û Kurdistanê dike, pêşengî dike, vaya ji bo me xewn bû.
سرکفتنێکی پڕ مەزنە حتا بەریە چەند مەهانژی مازوم عەبدی نکاربوو بتەنە سەری خۆ دەرکێتە دەرڤە نکاربوو بچووە درۆنێن دەولەتە ترکی لەسەر سەرێ مەدیگەریان ئیرۆ ئەو ڕێسکەنەکی کێم بیە فۆرمەک و داووتۆغڵو دچێت تێدا جیه دیگرێ وەکێ قسەکەر مازوم عەبدیژی دچێت تێدا جیه دیگرێ مەجبورن هەبوودو گۆدار بکەن حیات ژیان وانتینە جەم هەبوودو ئیلهام ئەحمەد شخۆ ji berê ve jinekê pir serkeftiye di tekiliyên dîplomatîk yên Rojavayê Kurdistanê de pêşengek pir jî hatiye em tim jê hez dikin ji dil û can. Ana ez cî didim axaftira İlham Ahmed hevano ev dîmenên dîrokî bila li ser ekranê bimînin Hevseroka Daireya Tekiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser İlham Ahmed ragihand ku heta ku pirsgirêka Kurdan û pirsgirêka jinê bawekî bingehî neyê çareserkirin li Rojhilata Navîn û Sûriyê aştiyekî mayînde pêk naye. İlham Ahmed tevlî Foruma Aştî û Ewlehiyê ya Rojhilata Navîn bû li zanîngeha Amerîkayê ya Kurdistanê li Duhokê. İlham Ahmed di destpêka axaftina xwe de spasiya xwe pêşkeş kir ji bo Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî. Organîzatör bû. Her wiha spasiya zanîngeha Amerîka ya Kurdistanê kir, balkişan ser sedemên bingehîn yên şer û alozyan. Du pirsgirêkên bingehîn hene li Kurdistanê dibêje İlham Ahmed. Ji bo aştiyê du pirsgirêkên bingehîn hene. Çi ne? Yek jê pirsgirêka neteweyan e, ulus yani ulus. Tişta ku mecbîr kiriye. Tişta ku em nayînin ziman. Tişta ku Partiyê me yê Bakurê Kurdistanê êdî ji bîr kirine. Mesela netew mala te ava İlham Ahmed. Hin tiştê ku ji lûgata me derketiye, ji ferhenga me derketiye İlham Ahmed tîne ziman. Pirsgirêka netewe. Tamam. Di serî de pirsgirêka Kurdan. Bi dehan salan e mafê wî hatiye binpêkirin û înkarkirin. Ya din jî pirsgirêka jinê ye. Ew jî yek ji sedemên serekeyê ku di nava malbat, di nava civak û dewletê de aştî çê nabe. Hem meseleya jinê, hem meseleya neteweyan. Dibe asteng li pêşiya aştî û aramiyê. İlham Ahmed balkişan ser wê yekê ku sîstema navendî ya ku li ser bingeha yek ziman, yek reng hatiye avakirin, hemû çand û pêkhateyên din diçewûsîne. Ev yek bi xwe sedema şer e. İlham Ahmed bi vê yekê behsa pergala li Sûriyê dike, behsa pergala îro ya li Tirkiye dike ku bi rêveberiya AKP tê meşandin. Ev pergal e sedemê şer. Ya ku divê entegre bibe, xwe nû bike, xwe biguherîne, xwe fesih bike. Ev pergal e. Pergala lokomotîf ya guherîn û veguherînê çima xwe fesih bike, çima xwe biguherîne. Ya ê biguhere li holê ye, ê bûye sedemê şer bila xwe biguherîne. Heqeten ya hinek felsefî bifikirin. Tamam. Ka em hinek felsefî fikir hevalna. Pirsgirêkek heye li holê. Hêzek heye dixwaze pirsgirêkê çareser bike. Rêbaz çi dibe bila bibe. Tiştekî de îsrar nake. Hema bi kîjan rêw û rêbazê dibe bila bibe dixwaze pirsgirêkê çareser be. Navê vê hêzê A ye. Ne? Hêza A dixwaze pirsgirêkê çareser bike. Hêza B heye daîma sedemê pirsgirêkî ye. Tim pirsgirêk derdixe. Problem derdixe. Ew çi ye? Sîstemeke navendî empoze dike. Yek ziman empoze dike. Yek reng empoze dike. Hatta yek mezhebî empoze dike. Mesela li Tirkiye Diyanet tenê ya Sünniyan e. Hemî dewlet di xizmeta Sünniyan da ne. Ji bo mezheba Alewî tu tiştekî tune ye. Ji bo Êzidiyan tu tiştekî tune ye. Ji bo Hristiyanan jî tu tiştekî tune ye li Tirkiye. Her tişt di xizmeta Sünniyan da ye. Sünni jî mezheba Hanîfî. Bifikirin. Ha. Ev dibe çi yek renk. Her tiştî di xizmeta Tirkî de ye yek ziman.
ev bûye sebebê şer û pevçûna ku em di nav dane 5 sala. Anha radibin ji me re dibêjin hêza A ku dawa çareseriyê dike bila xwe biguherîne bila xwe fes bike. Ê hêza B ku bûye çavkaniya probleman wê çawa bibe ew xwe diparêze. Em ê entegrê wan bibin. Ya dünyayekî wisa heye ya. Ya ne dünya qebûl dike, ne felsefe qebûl dike, ne ol bawerî qebûl dike. Tiştekî wisa nemimkün e. Dev jê berdin, tiştekî wisa nabe. Di vê pêvajiyê de entegrasyona dualî mecbûr hebe. A dualî. Yek ew hêza B ku dibêjin çavkaniya problema dibe acîlen xwe fesih bike, xwe biguherîne. Hêza xwe ya çekdarî ku jî re dibêjin artêş her sal bütçeyekî pir mezin jê re tê veqetandin xwe biguherîne. İlham Ehmed balê dikişîne ser vê mantiqê. Süper tiştekî ye. Ez naxwazim navber bidim axaftina İlham Ehmed, nav da pir şîrovê bikim, lê pir baş bû mesele hat sekînî çû ser meseleyê. Divê destûrekê nû hebe, yanî anayasayekê nû hebe û jin jî beşdar bibin. İlham Ehmed li ser gavên çareseriyê got, divê destûrekê nû ya bingehîn were amadekirin, behsa Sûriyê dike elbet, demokratîk be, baş e, mafê hemû pêkhateyan, yanî milletên li Sûriyê têde werin garantîkirin, misogerkirin. Niha problem çi ye hevano? Destûrekê nû ya demokratîk bi mantiqa colanî û hevalê wî û bermayiyên Daişê nemimkün e çêbibe. Ji destpêkê ve em çi dibêjin? Gotina demokrasî li gorî îdeolojiya wan kufr e. Yani ne suçê wan e? İdeolojiya şerîetê ya İslamê demokrasî weke kufr dibîne. Ji bilî pergala îlahî tu pergalekê din bînî dayînî ser civakê veya suç e. Laîsîzm suç e. Ne tenê suç e, guneh e. Merû tişe ser kufrê. Ji ber vê bi vê mantiqê re demokrasî nemimkün e. Colanê heta niha gotina demokrasî bilêv kiriye. Gotiye em ê demokrasî bipêkbînin. Tu ca nikare bibêje. Roja ku colanî derkeve bêje em demokrasî pêktînin, hemî hevalê wî çekdar wê li dijî wî derkeve. Şerê navxwayî wê çi bibe? Ji bo demokrasî pêk were wan nehat Sûriye helneweşand. Ji bo demokrasî pêk bîne colanî û Elqaîde û Daîş Maîş El-Nusra çek û sîleh negirtin destê xwe nehatin Iraq û Sûriyê ser û bin nekirin. Ji bo demokrasiyê kirin. Ji bo anîna şerîetê. Ji bo avakirina pergala ku ew li gorî xwe dibêjin a 1500 sal berê. Ya. Normal e, ne normal e, ew meseleyekî din e. Hemî îdeolojî li gorî xwe pergalekî ava dikin. Pergala şerîetê dibe, pergala komünîzm dibe, a sosyalîzm dibe. Her pergal li gorî xwe ütopîk e. Ama tişta rast hevanno medeniyet e, mantık e. Ez nabêjim demokrasî jî. Yani dibin navê demokrasî de em zanin çi tê kirin li milletan. Ez bidomînim bi xêra Rêzdar İlham Ehmed em jî hin tiştan dibêjin pir süper çêbû. Di vê reveberiya Sûriye li ser bingeha hevbeşiyê be ne ku tenê ji navendekî biryar were girtin were birêvebirin. Hevseroka daîreya tekiliyên derve di daxaftina xwe de balkişan ser rola jinê jî got çi aştiyekê ku jin têde tune be nabe aştiyekê mayîn de. Divê jin di hemû navendên biryarê de ciyê xwe bigirin. Ev yek ne tenê bawekî sembolîk be divê di rastî de jî jin heqeten di biryaran de cih bigirin. Anha di gelek saziyê me de formalîte cih digirin. Ev yek hevanno. Ez werim ser mijara din jî hema. Osman Baydemir çi dibêje? Osman Baydemir 28 rojin li wê derê, 21 rojin li wê derê bixweha dibêje. Ez ê nava bernameyê de ji we re pêşkêş bikim. Acayip sempatîk diaxive Osman Baydemir.
Ez kêfxweş bûm ku di nava siyaseta aktif de cardin wî dibînim. Osman Baydemir da axaftina xwe ya li Foruma Aştî û Ewlehiyê ya Rojhilata Navîn ya li Duhokê de bang kir got bila hewlêr di navbera Qamişlî û Anqereyê de bibe pireyekî. Osman Baydemir da axaftina xwe de balkişand ser giringiya Tifaqa Kurdan, Yeketiya Kurdan ji bo aştiyê elbet. Em îro bi êşa xwe, bi dermanê êşa xwe jî dizanin. Dermanê êşa me tifaq e, dermanê êşa me yeketiya me ye. Peymana Sykes-Picotê weke kefenekî li bedana me hate pêçan. Lê bi xêra şehîdên Kurdistanê ew kefen çirriya. Tifaqa Kurdistanê wê bibe bingeha aştiyê. Eger Tifaqa Kurdan pêk were, wê Tirkiye, Îran jî bigihêjin aramiyê. Osman Baydemir da zanîn ku ji bo çareseriyê li cîhanê gelek modelên nenavendî hene. Mirov dikare ji bo aştiyê faydê sûdê ji wan werbigire. Modela herî nêzik a hewlêrê ye. Qismekî axaftina Baydemir bi vî şikliyê hevan nûşkerema xwe re goh bidinê ka mesele çi ye, daw çi ye? Ez carekî din spasiya General Mazlûm Abdî dikim. Spasiya heyeta wî dikim ku ji Rojavayê Kurdistanê rabûne hatine vir, îro li vê derê bimerane. Xebata Tifaqa Neteweyî xebata herî mezin û giring ya aştiyê ye. Ev 21 rojin ez li Başûrê Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê digerim. Ev Tifaqa Kurd a Kurd li Rojavayê Kurdistanê pêk hat, yek ji encamên wê pêvajoyê ku niha li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye dimeşe. Ev jî cihê şanezî û spasiyê ye. Bi destûra we ez carekî din spasiya xwe ji bi rêz Abdullah Öcalan re dişînim ku bi xêra wî ev derfet carekî din kete Rojava Rojhilata Navîn. İnşallah di vê pêvajoyê de şar kuştin wê nemînin wê qonaxekê nû dest pê bike. Niha ji bo çareseriyê gelek mînak hene. Osman Baydemir dibêje ez bixwe ev 5 salin li diasporayê me, li derveyê welatim, li sürgûnê me. Ez modela Skotlandê, modela İrlandayê ya Walesê dizanim. Ez modela Katalonyayê ya welatê Baskan jî dizanim. Ez modela Almanyê jî dizanim. Gelek modelên din hene, ne navendî ne. Ango ademî merkezî ne. Ez wana hemiyan dizanim. Mirov dikare ji van hemû modelan elbet fayde bibîne, sûdê werbigire. Lê modela hewlêrê ya herî nêzik e. Ji bo sulhê, ji bo aramiyê, ji bo ewlehiyekê mayînde lazim e bi cih, bi dergeheke müzakere, diyalogê heye. Hêviya min ew e ku hewlêr bibe Cenevreya Rojhilata Navîn ji bo aştiyê. û karibe bibe pireyekî di navbera Qamişlo û Enqereyê de, dibêje Osman Baydemir. Niha jî em cih bidin axaftina Mesrûr Barzanî. Ew jî di vê formî de ye. Bala welê ye êdî Rojev tê diyar kirin. Divê mirov karibe Rojevê bi xwe diyar bike. Niha tiştek ku Mesrûr Barzanî kiriye, hemî rêvebirên heşer perçeyên Kurdistanê anîne cem hev, ya rastî ji Rojhilatê Kurdistanê çi qas însan hev ez wî nizanim. Lê her du karakterên giring ê Rojavayê Kurdistanê hatine wana vê derê cihê pesendayînê ye, her hevin. Cana mirov tiştî wisa bike. Hin heval dibêjin Nêçîrvan Barzanî ne hatiye, lê ne wisa ye. Nêçîrvan Barzanî hat di vê forumê de axaftina xwe kir. Temam hin tiştên gotin, nakokî hene di navbera wî û Mesrûr Barzanî de, lê ev forumên bi vî şiklî ne cihê nakokiyan e. Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî ragihand ku ew bi pêşwazîkirina nûnerên ji 4 perçeyên Kurdistanê gelekî kêfxweş in. Mesrûr Barzanî pirsên rojnamegeran bersivandin, got em kêfxweş in ku nûnerên Kurd yên ji perçeyên cuda wekî rêvebirên Enekesê, wekî serkirdeyên Qesedê ê Rojavayê Kurdistanê niha hatine Duhokê em pêşwaziya wan dikin. Beşdariya wan tiştekî erênî ye, pozîtîf e. Em hêvîdarin ku li Rojhilata Navîn aştî pêk were. Mesrûr Barzanî hêvî kir ku Kurd zêdetir nêzîkî hevû dibibin. Mesrûr Barzanî di derbarê avakirina kabîneya nû ya Herêma Kurdistanê de jî got, her çi qasî gelekî dereng ketibe jî em hêvî dikin ku di demekê zûtir de ev mesele êdî hal bibe, hikûmeta me ya nû were avakirin. Her kes şahid e ku pedeke
ji destpêkê vexwestiyek û kabîneyên û heman demil dest bi kar bike. Divê aliyê din jî vê berpirsyariyê bigirin ser xwe, qesta wî elbet yeneke û bafil Talebanî ye. Pir dixwazin واقعية من بما واقعية أويك تك نفرة بتشن ناو جيشي سوريا يعني أما واقعية إما عينا صالي 2003 كوك مسرورش ليرة ما عينا مش من بما واقعية أويك تك نفرة بتشن ناو جيشي سوريا يعني أما واقعية إما عينا صالي 2003 كوك مسرورش ليرة ما عينا مشكلة ما نبولا قال أمريكا كان بإما يندقود إلا بالأيوة دبي لناو جيشين يقول من بابا أو عملية واقعية إن جا دواي سيروش مناقشة هات نسر أو ناويك بدوز نوا قلتيان شاركراني تشيا ماوتن رينجرز أو نوايان دوزيوا جا ببيرم ده وقتا برسياري كاك مسروريان كن قلتيان أري أجر أو ترجمة بكين دبيتا چه ماوتن رينجر مسروریش کاک مسرور بگو والله دبیتا پیش مرگه دبیتا پیش مرگه هاكا بنسبة أوانيش عين الموضوع واقعي ميتو بي بلي تاك ايوه دبي بين لناو جيشي سوري دا خوتان اواب كان دبي فرمولا كتر بدوز ريت اواب سكريكك بنجهين يا رجلاتان أبينا جكور دردك هذا أف برسكريك ياك عقلية يعني عقليتكو دكارة قوتني خوشو آشتيج بجبينه قوتناكو يعني عقليتكو دكارة چك بكار بينه دسري دا أفيا برسكريك كبنجهين يا رجلاتان أبين ويا سوري بتيبته يادن يعني أف عقليتكو دو نافا خدا برسكريكي نتوا در خسته اورته د سری د جی پرسکریکا کورد کو به بالسد سالا هیجی چارسر نبویه هیجی گلی کورد به مافه دندره سوری ده هم مافین سیاسی هم جی مافین نتوا هاتنا بن پیکرن د دما رژیما بحث دا جی وهابو و حیابنها دواری مافین سیاسی ده جبوکو همو جواکا سوری ببه خودی ماف د تبلیغونا جیانا سیاسی دا د جیان کرنا بچان دا خوی آبنگهین وقت نتاو اویران پرسکریکن هر وها پرسکریکا جن او جیک پرسکریکن بنگهین ایکو دبی سبب کود ناوا جواکی دا آشتی چینب ایکو دبی سبب کو ناکوکی در بکبن دهندره مالبت دا دبی دهندره جواکی دا دبی دناوا حکومت دا او سیاستن کوتیم بریوبرن سیاستن تک آلینه جبو ویجی اگر ایرو د سوری دا آشتیک بنگهین نهاتی آوا کرن اوانا پرسکریکن سرکه این جواکا سورینه ای سیستمینه سیستمه که به تمامی سیستمه که مرکزی سیستمه که به ذهنیتک دستدار به یک زمان یک رنگ گاوا کوتی رخستن کرن همو چان دنی دناوا جواکی دا تین چوساندن ما فی وانا تین بن پیکرن اوایت دبی سبب ناکوکیان دبی سبب شران جبو کو چاره سر ببه د سری دا پیوسته کو ذهنیت عقلیت بگو هرتن اف عقلیت کو دستوره که بنگهین ما فی تفاهی جواکا سوری بحوینه قبول بکه ناس بکه لسر في اساسي دبي دستورك بنجهين ديمقراطيك بيوفاكر نها از نوچیا د دربارê Tayyip Erdoğan da bu ara parve bikim. Tayyip Erdoğan çi dibêje? Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan di derbarê pêvajoya çareseriyê de got helwesta Dem Partî gelekî baş e em de cihacî bînin begem dikin. Em bawerin ku komisyon wê biryarê herî rast bide. Tayyip Erdoğan د کوما پارتیا خو د اخفی کا وکیدن چد بهجه پسنی خباتین کمیسیون دایه کمیسیون تو تشتکی نکریه هوانو پسنی دم پارتی جدایه
Bi pêvajoya çareseriyê Tirkiye wê ji astengiyên nîv sed salî rizgar bibe. Di pêvajoyê de pêşketinê erênî çêbûne, em pêngavên xwe bi hasasiyetekî mezin plan dikin. Tayyip Erdogan çi dibêje? Piştgiriya Dewlet Bahçelî ji bo pêvajoyê gelekî sûdmend e, gelekî giring e. Bahsa serdana İmraliyê nekir Tayyip Erdogan bi zimanekî vekirî, got ew ewlehiya Sûriye û Iraqê wekî ewlehiya xwe dibînin. Problem çi ye hevando? Binêre em wekî AK Partî, wekî Itîfaqa Cumhurî em dixwazin vê pêvajoyê me her tim li ser zemîneke jor siyasetê nirxandiye, yani dervey siyasetê ye, di ser siyasetê de ye, bi silametî em bigînin encamê, em ê li gorî bendewariyên gelê xwe bi helbesteke çareseriyê tev bigerin. Hêviya min ew e, hemû partiyên di komîsyonê de wekî me bi aynî hestiyarî berpirsyariyê tev bigerin. Em di vê mijarê de hêvîdarin. Em ji dil bawer dikin ku komîsyon wê ji bo Tirkiye, ji bo ewlehiya paşeroja welatê me, yeketiya milletê me biryara herî rast bide. Yani Tayyip Erdogan işareta wê yekê dike ku komîsyon wê rê bide ji bo hevdîtina Öcalan re. Lê ez ji were bibêjim hevano, hevdîtina bi Abdullah Öcalan re çareseriyê çênake. Abdullah Öcalan tiştî ku heta niha di belavokê xwe de, di daxuyaniyê xwe de çi gotiye, ew ê dîsa aynî tiştî bibêje. Ew ê dîsa pêşniyaz bike ku qanûn werin derxistin. Ew ê pêşniyaz bike ku Tirkiye demokratîk bibe. Yani tiştekî meselê hal nake. Tişta ku meselê hal dike, Tirkiye divê artêşa xwe ji Bakurê Kurdistanê vekişîne, ku rê bide ku li Kurdistanê serweriya coğrafya Kurdistanê bike ve destê Kurdan, rê bide xweseriya demokratîk ava bibe. Xweseriya demokratîk yek ji esasên îdeolojiya Öcalan e. Xweseriya demokratîk. Ji bo pêkanîna xweseriya demokratîk pir însan hatin kuştin. Pir însanên me şehîd bûn. Veya bingeha îdeolojiya Öcalan e. Xweseriya demokratîk nebe. Heta ku dewleta Tirkiye erê neke, çi ye xweseriya demokratîk? Çi ye? Her millet, her reng, her netew li gorî xusûsiyeta xwe xebre bibe, taybetmendiyê xwe. İşa ji ber vê yekê hevano çi dibe bila bibe milletê Kurd ya xwe bi xwe rêve dibe, ya xwe bi xwe rêve birin, asayişa te ya taybet hebe, şaredariyên te, waliyên te dibe tu bi xwe hilbijêrî, asayişa te taybet be, perwerdeyiya te taybet be. Ez tenê nabêjim zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeya. Zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeyê û em rabin dîroka Tirkan fêr bibin, coğrafya Tirkan fêr bibin. Em ji Orta Asyayê bigirin heta Anadolî em çîroka beza milletê Tirk alpê gur em fêr bibin. Tiştekî wisa tune ye. Em ê dîroka qedîm ya Mezopotamyayê. Em ê dîroka kevn a hemî milletên rojata navîn fêr bibin. Milletê Kurd çiqas serbilind e, çiqas leheng e, ji ku derê hatiye ku derê. Em ê edaleta Selaheddînê Eyyûbî, fermandariya wî em ê fêr bibin. Em ê lehengên xwe fêr bibin. Em ê behsa Mazlûm Doğan bikin di dîrokê de lehengê me çawa hene. Em ê lehengiya Mahsûm Korkmaz bibêjin. Em ê behsa Doktor Şivan bikin. Saîd Kırmızı Toprak. Ya. Em ê behsa Doktor Şerefkendî bikin. Em ê behsa Qasımlo bikin. Em ê behsa dîrokê bikin. Mehabadê, Seyid Riza, Şeyx Saîd, Serildana wan. Em ê behsa her tiştî bikin. Dîroka me ev e. Em ranabin dîroka Tirkan fêr nabin. Bes em fêr bûn. Hevano, ez xatir ji we dixwazim ji kerema xwe re ji bîr nekin. Yani vaya rêjeyekî min e wekî hevalê we. Mizgîn Ronak, ez hema dayînim ser ekranê. Ez ê biçim jêra manşetek xwe şik hazir bikim. Bi tenê nehêlin. Mizgîn Ronak vê êvarê di weşana zindî de mîvana me ye. Ez û hevala me Behîje Ferîdê Demîr. Em ê jê pirsan bipirsin, ew ê bersiv bide. Bername îşev e. Li gorî saeta Ewropayê saet de 19 de ye. Li gorî saeta Kurdistanê saet de 21 de ye. Taybetmendiyên Mizgîn Ronakê hene. Ez ji were pir venekim meselê. Tenê bibêjim di cîhana edebiyata Kurdî de
hatta di cihana siyaseta Kurdî de yek ji jinên ku herî xweş zanê xwe îfade bike Mizgîn Ronak e. 30 salê xwe di hepsê de derbas kiriye. Ez jî pir merex dikim ka wê çi ji me re bibêje. Cîhana ku îro em di nav dan em wekî cîhana azad dibînin ka di çavê wê de çi waye. 30 salan li Kudirê bû. Li pê çi bû? Li pê kîjan xewn û xeyalan bû? Ew xewn û xeyalên wî yên beriya 30 salan hêjî dijîn yan hilweşiyane. Devere eşi, devere eşi. Ya ez vîya çima ser ekranê dihêlim, çima ji me nabêjin vîya rake? Ez ji bîr dikim hûzanê ez wextê konsantrê ya xaftina xwe dibim hevano. Van dîmena ji bîr dikim. Heyfa Mizgîn Ronak ku min navê Mizgîn Ronakê bilêv kir li ber dîmenê vî Camîrî. Xwazî Camîr biya. Qet ne tu însan e. Na wellahî billahî raqîbê me ne tu însan e. Hevan no. Ka we soz da me. Hûn ji kerema xwe re bibin abone hela. Hevalê ku cara yekem li me temaşe dikin zanibin ku em weşana yekem e di bawekî Kurdî sistematik istikrar rojê du sê cara weşanê birêve dibe ser YouTube'ê û îdealê me hene. Eger hûn bibin abone me bişopînin mala we ava pir kêfxweş dibim. Me tiştekî ji bîr nekiribe êvarê saet 19 de li gorî saeta Ewropayê li benda me bin bi hêviya rojê xweş azad. Dem baş.